Li ser vê mijarê zêdetir ji Hêjayê Fehîm Ebdullah, Serokê berê Encumena Parêzgeha Dihokê dipirsim. Hêjayê Fehîm, tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ew dîmenên cenabê hewe du roje bi taybet bi rêka Kurdistan 24 dîtîn, rêgiriyên supa li cûtyarên resenên Kurd bi taybetî li Şenaxa û çendîn gundên dî li li Pelkane li ser geran. Hîn çawa dinirxînin û şirove dikin û çi amajeyek lê derdiçît? Man xan silav lewe û bînerê te wê eziz û xoştivî. Diyar e ve cara yekê nîne ev destdirêjiye û ev te'da sor û sor li li cotyarê yê ke Kurdê di Kerkûkê û deverê cuda cuda yê di madê 140 bes bi taybetî em bînîn li Kerkûkê tête kirin. Ne cara êkê ye û dîtina min nabîte cara dîmahiyê jî. Ne ya seyre jî dixwîbêt Iraqê berdayne bijîn em hemî zanîn er ku berpirsyariyêt leşkerê Iraqê an leşkerê her welatekî parastina sinûrane, tuxîbaneş, destdirêjiyê ji derve lê ya em bînîn hemî destdirêjî li ser serweriya Iraqê têne kirin û leşkerê Iraqê mijîlî serkutkirina cotyarekê li ser li ser terektura xwe erdê xwe dikê dîtin û nanekê peyda diketin bo vî miletê xêr ji xwe nedîtî. Li Kerkûkê Kerkûk birîneka kîra ya ya miletê me ye. Her ji kevin de û heta nûke jî ew ê ku kêmtirîn pêzanîn jî hebin şorişa Eylûlê pişkeka herî mezin eger jî ew bûyne ku Bi destberdan ji axa Kerkûkê nebûye, şorişê serê xwe li ser dana û Barzaniyê nemir nekete bin barê wê berpirsyarêtiyê ku destberdarî Kerkûkê bibine. Kerkûkeka şorişeka wek ya Eylûlê li ser hat bîte, wekû qurbanî hat bîte dan. Kerkûkeka ku gelek nav hatîne ser dilê Kurdistanê û Qudsa Kurdistanê û û karwanekê şehîda bo hatiye dan heyf e em evroke bibînîn ku hêz ca ev hêze çi hêza polîsê federalî bîtin hêza leşkerî leşkerê Iraqê bitin her hêzek bitin evroke hêz deselate li Kerkîkê û çend carê dijî eger hilbijartina bikene ve û parêzgarekê Kurd danin giring heta destûdar eve bîtin. Bi dîtina min hebûn û nebûna ya parêzgarekê Kurd wekî êkel wextê hêz heku dibêjin biryarder bîtin li ser erdî û ev reftare digel digel cotyarê me û xelkê me yê sivîlê bêdeselat bête bête kirin. Ber hindê jî ez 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 bînim ev venabîte cara ya dîmahiyê jî û pêdiviyê em ê Kurd berheviyekê bikeyn bo qonaxa dahatî taybetî bo Kerkûkê û bigire bo hemî deverê diyêt madê 140. Binemayên Iraqa piştî sala 2003 yan li ser hatiye avakirin tewafiq, tewazun û şeraket bi hemî rengekê nehatîne cêbecêkirin. Ne yasa û ne destûr îtîraf pê nahête kirin. Bi taybetî derheqê Kurdistanê û navçeyên nakokî li ser. Berdewamî teamulkirina desthelata siyasiya Iraqê digel Herêma Kurdistanê bi rengên cuda zext û fişar, peywendiyên her du layena digehînîte kî ve? Pêşhat çi ne? Yanî pişkeka vê evê necêbecêkirina wê tewafuq û şeraketê û pêkvejiyanê dîsa cêbecêkirnekirina pitir ji 50 madê destûrî renge pişkek jê bi zivrîtin bû nav xwe ya me bi xwe bi xwe weko weko Kurd û Kurdistanî. Heta ew hêz û layenêt yêt Kurdî û Kurdistanî et êk rêz bûn li hember bêjîn hember mafêt yêt miletê Kurdistanê dîtina min destkeftê têkcar baş hatine dest. Bes piştî ev pertewaze ya ketiye nav rêzêt hêz û layenêt Kurdistanî û her êk li gor berjewenda xwe berê xwe dete berjewendiyêt xwe û reftarêt ketin, dîtina min em yê bûyne pariyekê gelek gelek yê bi sanahî bo evan hêz û layenêt evroke hikmî li Iraqê dikin û ji bîr nekeyin ew bi xwe bi xwe jî Eger hikmeteka lawaz wacîhe bîtin bo vê lê hikmeteka diya an hêzeka diya li pişt vê hikmetê hey ew e rêveberiya Iraqê diketin û em hemî jî dizanîn ku heko digot kîra me ye êşîtin û çi daxwaz ji xelkê me û ji xelkê Herêma Kurdistanê tête kirin bo hindê ku xwe biçemînî û xwe bişkênî. Bo xwast û daxwazêt wan belku ha yanî hindek ew mafêt me yêt rewa bi xwe bi xwe meş hejî bin û berdene. Belê. Hêjayê Fehîm kî tête ser desthilatê li Iraqê pêşiyê dê dunyayeke we'dade dê karnameyeke Şama Şerîf belav ket piştî hîngî jî hêdî hêdî dê helwîstên xwe yên tund rûyê xwe yê rast nîşanî Herêma Kurdistanê det. Iraq li pêşiya hilbijartineke diye ya li ser milê Herêma Kurdistanê pêwîst çi heye bikin û lazim e çi bikin heta ku ji vê dûratiya Iraqê, ji vê eqliyetê xwe biparêzin û destkeftên xwe bi rêya yasa û destûrê bi dest bixin. Bi kurdî û kurdî her dema îrada Iraqê an rêvebirina Iraqê bo Iraqê ya zivrî ve reng e hingî ev çende bête kirin. Hingî mirovî umêdek hebîtin ku bişên careka dî Iraq bi zivrî teve ser rêçka xwe ya dirist, Iraqeka rêz lê tête girtin, Iraqeka pês, Iraqeka hemî bêjîn pêkhatêt wê rêzê li êk û du digirin û danpêdanê bi mafêt yê têk û du dikin. Heta Iraq ev Iraqe bîtin û îrada wê ya jê dizî bîtin yan ya jê wergirtî bîtin ji layê hêzeka dî ve an hêzêt derekî ve ev dîtina min deh entîxabatê dijîk bêne kirin û hilbijartinê dijîk bêne kirin em çaverêyî guhorîneka bêjîn ya ruh û rîşalî nebîne ve ji ber ku eqliyet heman eqliyet e. Nepêgîrî mewadê destûrî ya bûye meseleka gelek gelek ya rojane û ya rewa li nik wan. Dizî û gendelî ji xêr û xêratê Iraqê ya bûye karekî rojane û Bêyî ku êk hebîtin pirsekê an heq û hesabekê digel êkî biketin û me nedîtiye jî vê ca her carekê navekî jî danne ser evan diziyet mezin dibêjî dastaneke hatiye tomarkirin û serferazî û belk bû renge şanaziyê jî pê biden û û xebatkarê te ewan dizî û gendeliya jî pitir tebayê û xwe helkêşanê Pê dikene ve. Iraqeka ji vî rengî mirov çi umêda li ser nadanîtin û giring ew e ku em xwe bi xwe îlacekê li xwe bi xwe bikeyne ve careka dî vegeriyeyne êk rêz ya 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 xwe em hemî eger heku dibêjin kêmasiyekê an tenazulekê bo êk û du bikeyn gelek gelek ji wê çendê ji baştir e em biçîn li Bexda Et et sivik û û erzan li wêrê xwe nîşa bideyn. Ev qehremanê tîn dibînin li vêrê gelek cara xwe bi mîthalî nîşa nîşa xelkê me didin ser hesaba evî xelkê me û ser hesaba bêjîn îrada miletê me û serweriya miletê me li Bexda ew em dizanîn kanê bihayê wan çend e û ew xelkê dî Ev çi çavek berê xwe didetê. Tarîxê ev serbûra nîşa me de ew ê bi kêr miletê xwe neyêtin, mehal e yek bişêtin rêzê lê bigirêtin û bi kêr êkê dî bêtin. Belê. Gelek spas Hêjayê Fehîm Abdullah Serokê Berê Encumena Parêzgeha Dihokê.